Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Gelê Misilmana em ê behsa exlaq bikin. Xuda Azze ve Celle di Qur'ana Kerîm de ji Pêxember aleyhî selatu ve selam re wiha got, Bismillahirrahmanirrahim. Ve inneke leala xuluqin azîm. Sedaqallahul azîm. Ya Muhammed, bêgoman exlaqê te gelekî xweş e, exlaqê te gelekî spehî ye, tu li ser exlaqî gelekî mezin î. Pêxember aleyhî selatu we selam jî derheqê exlaq de wiha gotiye, Ve innema bu'ithtu liutemmima mehasinel exlaq, Ez hatime şiyandin, ez bûme pêxember ji bona ku ez exlaqê xweş temam bikim. Ji diya me Aîşe pirsîn, Xuda jê razî bê, gotin ku me exlaqê pêxember aleyhî selatu we selam çawa ye? Diya me Aîşa ji wa re got ma hûn Quranê naxwînin. Exlaqê pêxember aleyhî selatu we selam Quran bû. Yanî tişta ku di Quranê de hebû, Pêxember aleyhî selatu we selam ew tişt uygulamiş dikirin. Quran miho dixwênê, Pêxember aleyhî selatu we selam miho didît. Xuda aze we cella exlaqê xweş, exlaqê spehî bikê nesîbê me teveka, dawiya xeberdana ma hemd ji Rebbê alemê re bin.